Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayî ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duê meha Avrêlê, meha Nîsanê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwênin bi Feqe Muslim re ji Qur'ana Pîroz sûretê Nîsa ayet 75 heta 79. Rebbê Alemê wiha kerem dike, Bismillahirrahmanirrahim, Wa ma lekum, Ma çi ji we re heye, ma ji bo çi? La tuqatilune hûn şer nakin fî sebîlillahî. Gelî mislimanan, gelî bawermendan, çi bi we bûye, çi mani'ek, çi astengek li pêşa we heye ku la tuqatilune fî sebîlillahî ku hûn di riya Xwedê de hûn şer nakin? Di riya Xuda de ji bo hakimkirina kelîma Xuda, ji bo ku gotina Xwedê li ser hemû gotina re bê, qanûna Xwedê li ser hemû qanûna re bê, kelîma Xuda yanî Qanûna Xuda, Kîtaba Xuda La îlahe îllallah got ji Allah pê ve ti îlah nîn in, ji Allah pê ve ti yekî ku qanûna çêkê û îbadet û taat li jê re werê kirin kes nîn e îllallah. Ha ji bo ku ala û beyreqa La îlahe îllallah li ser wê erdê bibê hakim çima hûn şer nakin? Ti manî nîn in yanî? Ev yanî wan tê poşman kirin. Lazim e yanî hûn di riya Xuda de hûn şer bikin. Û ji bo vê jî û ji bo îxlaskirina wel-mustez'afîne minel-rîcalî wen-nîsaî û wan zilam û pîrekê bindest ê mezlûm wel-wildanî û wan zarokê Zilam, pîrek û zarokê mustez'af ê mezlûm ê bindest ku di bin hakimiyeta kufrê de ne, di bin îqtîdar û yonetima kufrê de ne, di bin selteneta kufrê de ne, deqene hûn vana jî ji binê wê zulmê û wê bindestiya taxût hûn xilas bikin. Ellezîne ew zilam û pîrek û zarwê ku yeqûlûne dibêjin, Rabbena, hey Rabbê ma, axricne min hazihil qeryetî, me derxe ji vî welatê ez-zalimî ehluha, ku ehlê wê zalim in. Yanî ne bi qanûnê Xwedê hukum dikin. Di gelek ayeta de derbas dibe ya Muhammed dibe vanê ku li pey nefsa xwe xwestekê dilê xwe diçin dibe tu jî Biya xwestekê wa neka. Yanî dilê wa çi xwest ku wek xwestekê dilê xwe rê û qanûna ji xwe çê dikin bê biya wa neke wextê ku tu biya wa bikê inneke îzen lemîne zalimîn wî çaxî tî ji zalima yî. Naxwe van însanê ku ne bi qanûnê Xwedê bikin bi qanûnê xwestekê dilê xwe bikin yanî dilê wa çi xwest wê bikin reş kin şîn kin kesk kin sor kin esil ew in bi Xweş xweş, ne xweş ne xweş, qenc qenc, pîs pîs yanî destê wa de bê. Metre jî destê wa de, qumaş jî destê wa de û meqes jî destê wa de ya. Li ku dê xwestin qumaşê xwe wilo diqetênin, metrê lê dixin, meqes lê didin. Yanî pîvan û nîzam û eyarê Xuda nakine hesabê de. Avanê wilo zalim in. Êdî bê Rebî me ji binê vî welatê ku ehlê wê zalim me derxa. Wec'al lena min ledunke welîyen û ya Rebî ji cem xwe ve weliyekî me yanî dostekî çêka. Wec'al lena min ledunke nasîren û ji cem xwe ve ji me re alîkarvanekî ya Rebî çêka. Avana. Li ser çi dibêjin? Wan mislimanê ku di dema hicretê de di kafira dest danîbû ser wa û nikarîbûn hicretî Medînê bikin. Yanî lewra hicret ne karekî hesanî bû. Yanî derfet û îmkanat û firsetê hemû kesî nebûn wan mislimanan ku hîcretî Medînê bikin. Ê ku firset û derfet bi destê wî ket, ew wî hîcret kir xwe xilas kir ji nava pê kafira. Lê hinek man. Kafira jî dest danî ser wan, wan hebs kirin û eziyet û îşkence li wan dikirin. Îbn Abbas bê ez û diya xwe jî em ji wan kesa bûn. Îbn Abbas û diya xwe jî mabûn. Ji firseta wa û hîcretê çênebûbû. Îdî Xwe Teala ji va misilmanê Medîneyê re dibêje, Divê ma hûn çima di riya Xwedê de ji bo yî ku dînê Xwedê bibe hakim û naçin şer nakin? Yanî herin bi dewleta Mekkehê re, bi welatê Mekkehê re şer bikin. Wan ji binê sîstema taxûta xilas bikin û wan misliman û zilam û pîrekê zeîf û zarokê bindestê mezlûmê ku li wir mane û ji xwe re dihatin bê ya Rebî me ji binê vî me ji vî welatê ku ehlê wê zalim in yanî ne bi qanûnê Xwedê dikin ne bi dînê Xwedê dimeşênin me ji nava xilas bike îdî Xwe Teala lewmê li vayê dikir ma çima hûn naçin yanî herin ha îdî ev ayet erê ji mislimanê hingî rê ya lê ev ayet ji heta qiyametê rê ya Heta qiyametê ji mislimanan re ev ayet ji me re jî dibêje her tim dibe ku misliman ji bo î'layê kelîmetillah yanî ji bo ku kelîma Xwedê, kelîma Xwedê çi ku Quran a, ji bo ku Quran bi ser hemû gotina bikeve, kelîma Xwedê li ser hemû gotina re bê, Divê ku were şerkirin. Dînê Xwedê hatiye ku dîn bibe hakim. Dînê Xweda yanî ev Quran, ev şerîet, ev qanûn Ne ku wezîfa wê eleqa xwe ji li mêja me û rojiya me bênê û hew. Ev Quran ne ku hatiya şertê li mêjê ji me re bêjê bê li mêj bi hal wê ya, zekat hal wê ya, hec hal wê ya, rojî hal wê ya. Yanî ne ji li mêj û rojiya me tenê re ev Quran rêbaz û rehber a. Belê li mêj û rojiya xwe jî em ê weke telîmatê vê Quranê bikin. Û hemû tiştê xwe jî, qanûn, tîcaret, zewac, nîkah, ceza, sûc, çi dibe sûc, çi nabe sûc, cezayê kîjan sûcî çi ya, kinê wê bê Xwedê çi di vir de şandiye qanûn e û hatiye ku bibe qanûn, bibe anayasa. Ji bo wê jî hatiye, ji bo hemû tiştî hatiye. Êdî Xwedê Teala duayê va kesa jî qebûl kir. A van mislimanê mezlûmê bindest gol di dewleta Mekkeyê de di bin destê taxût û di bin îqtîdara taxût de ev dua ji xwe re dikirin. Di Xwedê Teala duayê wa qebûl kirin ê hineka ji wan firseta wa çêbû. Wa jî hîcret kir û hinek man heta ku Xwedê Teala bajarê Mekkê ji wan re fetih kir û Pêxember aleyhîsselatu wesselam Itabê kurê Useyd li ser serê wa kire walî û çi kir? Vî waliyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam edalet ji wan mezlûman re kir, wa ji mezlûma wa ji zalima xilas kir. Evet. Nava xwe Teala vê dibêje çi? Dibê çi bi we bûya? Ji bo çi min di riya Xwedê de şer nakin? Ka mêzêne Mislimanê niha em Mislimanê niha du milyar zêde nifûsa Mislimana heye em Misliman şer dikin gelo di riya çi de şer dikin? Hemû di bin hakimiyeta NATOyê de ne. Di bin hakimiyeta Birleşmiş Milletlerê de ne. Her tim ev dewletên NATOyê 5 hebê sereke hene. Wê bela xwe li dewleteke axa Mislimana bidin û wê bakine vaqa Mislimanê dî birayê me bê werin alî me. Tê ji werin alî me alîkariya me ji bo ku di binê NATOyê de ne mecbûr in ku ew jî herin yanî. Ev bi hezar sal e welatê Îslamê ji herba vane nemaye. Gelo em bi kufran e, em bi kafiran e herbê dikin? Na, em xwe bi xwe bi hevdû re herbê dikin. Em di bin seha beyreqa NATOyê de em herbê dikin. Ê NATO jî taxût e, NATO jî zalim e, em jî dirajine sîlaha wî berê me dê dewletê birayê me yê misliman. Ji xwe yanî ew dewlet jî na misliman in, miletê wê misliman e. Ê bal her neqle wê hincetekê li dewleteke misliman a bênê. Wê bê wela li vir û zulm û zordarî heye kazê demokrasiyê me wir. Wê çê wê dirê talan bikê, xira bikê, miletê wê bikujê, bi milyonan însanan bikujê û bakê baqa dewletê diye NATOyê wî jî we narînê. Ew dewletê NATO'yê jî sîlahê xwe, rêyê xwe, axa xwe ji wan re vekin, lîmanê xwe ji wan re divekin, hewalaniyê xwe ji wan re divekin, sahîlê xwe yî behra ji wan re divekin, teyareyê wan, gemiyê wan tênin di rex wî dewletê misilmanan de û li wan dixin. Hemû jî dewletê misilmanan e di binê NATO'yê de ne. Ka em bêjin Kî di riya Xwedê de şer dike û kî di riya taxûtî de şer dike va Xwedê Rebbê Alemê ji me re dibêje. Dibê Ellezîne amenû ew ê ku îman û bawerî bi Rebbê Alemê bi kîtaba Xweda û pêxemberê Xweda anîn yanî bawermend û mu'min ewan kesa yuqatîlûne şer dikin fî sebîlîllahî ew di riya Xweda de di riya Allah de şer dikin. Ji bo yê ku dînê Allah bikine hakim şer dikin. Ka îro kîjan dewleta îslamê şer dike ji bo ku hakimiyeta îslamê li wê dê nîne be ez ê çim hakimiyeta îslamê li wê dê çêkim, ez ê beyreqa la îlahe îllallah li wê dê çikênim ez ê kim. Ti dewletê dinyayê goye dibe em musliman in yanî ji xwe dewletê musliman nînin yanî miletê wa hinekî bi devkî dibe em musliman in û ji xwe êdî dewlet ji binî êdî ne musliman in lewra qanûnê wa layîqlik û demokrasî ne qanûnê goşa Ewropayê û ji kafira anîna. Avana yek jî ji bo riya Xuda, ji bo îlayê kelîmetîllah, ji bo ku kelîma Xudê, dînê Xudê, şerîeta Xudê bike hakim kes şer nake, her kes ji ber yan miletê xwe yan ji ber dawa xwe a dunyewî yan jî di bin siha NATOyê de şer dikin. Wellezîne keferû, lê wanê kafir, yuqatîlûne fî sebîlît taxûtî, ew di riya taxûta de şer dikin. Taxût kî ne taxût? Gelî misilmanan divê ku em taxût zanibin. Taxût yanî ê ku ji xeynî Allah dawa qewet û qanûn çêkirinê bike. Ji xeynî Allah yanî Yek rabê qanûnekê çêkê, berê însana bide vê qanûnê, yonetim û îdara însana û dewleta bikê bin destê xwe de bê ez ê yonetmîş kim yanî hevsarê van di destê min de ya, dîreqson destê min de ya, qapitanê vê gemiyê ez im, dawa qapitantiyê bikê, dawa pîlotîtiyê bikê bê ez ê bime qapitanê vê gemiyê, ez ê me pîlotê vê Teyarê, yanî hevsar wê destê min de bê, ê ka êdî Xwedê ma li ku dê? Xwedê bila baranê bişênî û hew, îşê wî nîne. Îşê Xweda got erd azman çêkiriya, rojê ji me re bibê û bênê, bikê şev, bikê ro, baranê bişênê, dara û taam û geya û dexlê ji me re şîn bikê û xilas. Lê yonetima erdê em ê kin, em ê qanûna çêkin û divê ku însan bi ya va qanûnê me bikin. Avana tağut in. Yekî gotê bugün İslamı kullanarak Allah için mi savaşıyorlar? Na. Kes ji bo Xwedê şer nake. Ha dibê ku li ser navê Îslamê dibê em şer dikin lê vir re vê qedirê salek du sal berê li va dewletê Ereba gotin ku ordiyek hazir kirin ku Îslam ordisi. Navê wê kirine Îslam ordisi. Navê kino Îslam Ordusî wa dewtê Ereba filan bê qey ava me jî di nav de bû. Ê ka ev Îslam Ordusî? Navê wê Îslam Ordusî ya. Ê de herin bi dewtê kufrê re şer bikin. Ewil ewil di nav xwe de. Ev ev dewletê ku ordiyek di nav xwe de çêkirin ku navê wê dayîn Îslam Ordusî. Bila ewil di nav xwe de qanûnê Ewropayê bila bavêjin. Layîqlik û demokrasiya ku ji Ewropa aniye bila wê bavêjin. Di nav xwe de bila Qur'ana Xuda bila bikine hekem bila bikine anayansa û êdî pey re bila herin bi dewletê kufrê re weke bi Îsraîl re bi Amerîka re û bi dewletên NATOyê re û yê Birleşmiş Milletler re bila herbê bikin. Heke bira rastî ye. Li devkî çêna. Na xwe ez ê li vê dê rûniştî ma. Ez ê li vê dê rûniştî ma. Ez ê ez qiralê dinyayê ma. Ê ma î dest ma qiralê dinyayê. Ava ez ê vê dê malka xwe rûniştî ma. Ê min ez qiralê dinyayê ma. Ez jî li ba xwe wilo dimayî digo ma go eyda eyda. Taxût ne ev şeytanê ku mezin ê ku Xwedê wî lanet lê kirî wî qewirandîye ne navê wî ye. Taxût ji xeynî Allah kî qanûna çêkir berê însana bidê va qanûna taxût e. Tan şeytan jî taxûtê mezin e. Lê îdî em naçin îbadet şeytan re nakin. Evana diçin îdî yê ku şeytan rê şanî wa dike û qanûna çê dike zidê qanûnê Xwedê evana biya qanûnê wa dikin eva îbadet ji wa re dikirin. Di gelek ayetê de Xwedê la tabudû şeytane innehu lekum aduwwun mubîn îbadetê şeytan mekin yanî meqsed jê Nego yanî jê re secde kes şeytan re nake secdê. Nego mana wê ava. Wey şeytan avêje ser dilê wa ê bi wî tiştê ku Xwedê helal kiriye ê ji we re heram kir tiştê ku heram kiriye we helal kir. Êdî avêje qelbê yekî weke xwe însanekî şeytanê însî yan e û yê cinnî jî yan e. Yê însî yê bi li gorî hewa nefsa xwe û xwesteka dilê xwe wê qanûn nîzama çêke û bi va însanê dî jî yê mecbûrî wan qanûna bike ava milet jî wê qebûl ke îbadet ji van re kirin. Naxwe feqatîlû ewliya şeytanî gelî mislimana bi hevalbendê şeytan re şer bikin, cîhadê bikin. Yê ku alîkariya dînê şeytan dikin, deqene win wan xelebetiya wan bikin, lewra win gava win ji bo Xwedê herbê bikin hûn ê qewet bibin. Xwe Teala va taqûta dike şeytan, dike weliyê şeytan. Inne keyde şeytanî, lewra pîlan û dabikê şeytan li hember mumina kana zeîfen, a zeîf in. Yanî ne weka pîlana ku Xwedê li kafira çêdike ya, bila ev pîlanê kafira hojê netirsê. Êdî em dewletê misilmana ji xwe yanî ku em dê dewletê misilmana ne ku qanûna wê misilman e yanî miletê wê hinekî misilman in. Lewra ti dewletê dinyaya niha li ser wê erdê şerîet nîne. Îro di nav milet de xeletiyeke meşhûr heye, dibê li Îranê û li Siûdî Erebîstan şerîet hakim e. Virra, virreka şikere ye. Ne li Îranê şerîeta Xuda, qanûn îslam e, Quran, şerîet, anayasa ye û ji xwe li Siûdî ji binî. Li yek dewletê dinyayê halê hazir li ser wê îslamê, li ser wê erdê ti dewleteke ku qanûna wê, Şerîet wê yanî qanûna wê Quran wê şerîet yanî Quran kîtaba Xuda qanûnê xwe nîna. Yanî belkî madekê di madda da dibê wela em halo dikin mesela li gorî Qurana Xwedê Dibê ê ku diziyê bikê destê wî jê kin. Ma êdî ji bo ku anha li Emerîka, Emerîka ji bipê de qanûnek çê kir ku wala ê ku diziyê bikê ez ê destê wa jê kim. Êdî naxwe min bê Emerîka bû şerîet. Yanî maddeke şerîetê aniyê ji xwe re li wê dilê tetbîq dike. Wê maddê tenê uyguleme dike êdî bû şerîet. Di îslamê de tesettur ferz e. Êdî dewleteka ku nehêle pîrek xwe zêde tazî bikin û derkevine derva, derkevine sikaka. Êdî naxwe ew der bû şerîet? Na. Şerîet ev a ku tu vê maddê Quranê, ayetê Quranê yek bi yek, herf bi herf, cimle bi cimle, nuqte bi nuqte, vîrgul bi vîrgul tu qebûl bikî. Gava tu Quranê hemûkî jî qebûl bikî, lê meselek te tenê de dibe heyra, ha vê nuqtê tenê ez qebûl nakim, vê zeweke tu gote Quran hemû te red kirî, jê re nayê gotin şerîet, nayê gotin îslam, nayê gotin Quran. Yekî gotiye Seyda, bo tağuta karşı savaşmak için önce İslam devleti olmak mı lazım yoksa birey olarak karşı çıkmak lazım? Ez ê fikrê xwe bêjim. Yeko yeko bi şexsî her kes ji me çi hate ser barê wî ber milê wî dibê ku bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi kirin? Wextê ku nû bû pêxember ne bi taxûtê Mekkeyê re şer kirin. Şerê wan anê ne bi sîlahê bû. Wî 13 salê ewil Qeweta wan bi sîlahê nebû hem eskerê wan hêjmara misilmanan hindik bû û tu qeweta wan ya madî jî nebû. Lê belê li hember wan taxûta bi devê xwe cîhad dikirin. Eşkere eşkere ji kafirên Mekkê re nedigotin Hûn li ser dînekî batil in. Bav û kalê we diriya xelet de ne. Bav û kalê we a ji lê derketî ne. Bi korî korî li pey dînê bav û kalê xwe neçin. Werin îbadet ji yek Allahî re bikin, La îlahe îllallah. Û ji xwe digotin La îlahe îllallah. Ji bo vê La îlahe îllallahê tenê îşkence li wa dibû. Yaw çima bi vê La îlahe îllallah tenê îşkence li wa dibû? Û pane îro Mislimanî niha jî em dibê La îlahe îllallah pane ji bo vê La îlahe îllallah kes re hesiz nabe û ti îşkence nayê serê me. Lewra kafirê Mekkeyê, muşrikê Mekkeyê mana La îlahe îllallah baş fêm dikirin. Îlah bi mana ê ku qanûna çêkî. Îlah bi mana ê ku emir li miho bike. Îlah bi mana ê ku miho emrê wî li xwe qebûl bike. Êdî gava Muhammed digot La îlaha îlah nînin yanî ez yekê ji we îlah qebûl nakim, emrê we qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Ê wa fêm dikin. Ya digot çilo hûn emrê me li xwe qebûl nakin. Mislimanê hingî bi vê manayê gotin û ji xwe mana rast jî ev bû û va kafira jî ji bo ku ereb bûn mana îlah baş fêm dikirin. Loma bi vê la îlahe îllallahê re hesiz dibûn. Niha jî tişt taxûta re tu hezar carî li ber wa tu bê la îlahe îllallah ew taxût re hesiz nabê. Çima ew taxût nizanê ku tu bi çi manayê dibêjê? Em ê bibêjin weke 13 salê ewil em ê bêjin bêjin em ê li ber taxûta em ê bê windirya Xeyrê îslamî de ne û dînê we dînê şirkê ye, dînê we kufr e û em ê bêjin bêjin heta îro Xwedê Teala wek dewra Medînê îcar dewleta îslamî î'layê kelîmetullaha xwe bike hakim. Belê. Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkeyê ma û diçû hewşa Kabeyê wê dirê ji xwe re îbadetê xwe dikir, 360 heb pût temsîlciyê wan îlahan a li wê dirê bûn ne wilo? Pêxember aleyhissalatu vesselam ew pût şikandin. Erê nedişikand lê derta avête wan. Qeweta wî hingî bi şikandinê nediket. Nikarîbû bişkênê lê ne ku êdî mana devê xwe jî girtibû. Behsa îlahtiya wa û sixtekariya va îlahê sixte nebû, behsa wê nedikir. Dertavêta wan îlaha. Mesela nefsa xwe ji xwe re kiribûne îlah. Dînê bav û kalê xwe ji xwe re kiribûne îlah. Urf û adetê xwe ji xwe re kiribûne îlah. Xwesteka dilê xwe hingî darûnnedwa hebû. Meclisa Qureyşiyê Mekkê di wir de qerarek didan. Ew qerar 40 wê dirê hatibane dayîn dibê ku miletê Mekkê hemûya biya wî kiribane. Weke niha dewletê Mislimane hemûa herekê mecliseke wa heye, parlamentoke wa heye, li wê dirê çi qerar dan dibê ku ew miletê wê dewletê biya wê kir. Biya wê neke cezayê herî giran dine wan. Ne wilo? Erê ava xwe dike. Wê meclisa hingî Darûnnedwayê serokê wê Ebû Cehil bû û yê weke wî giregirê weke wî bûn, ew îlah bûn yanî. Ewana îne wa çi qerar dabana, gotibana reş reş, gotibana sor sor, gotibana zer zer, spî spî. Çi dabana diviya bû miletê Mekkeyê hemûa qebûl kiribana, ser sera ser çava. Muslimana jî qebûl nedikir, li ber wa qanûnê ku ji wê meclisê derdiketin li ber wan radibûn, digot em îlahtiya we nas nakin, êdî îşkence li wa dikirin. Elem tera Ya Muhammed ma qey tu namêzênî îlellezîne li wayê ku qîle lehum ji wa re tê gotin kuffû eydîyekum men'a xwe bikin ji şerba ji herba kafiran lemma talebûhu bî Mekkete li ezel kuffari lehum hum cemaatun mine sehabetî Yanî hinekî kafir jî misilmanan re gotin eziyetê nedine kafiran. Êdî bû çi? Dibê elem tera îlellezîne qîle lehum kuffû eydîkum Wayê goşt qîle lewm ji wan re hate gotin kuffû eydîyekum, destê xwe bikişênin ji herba kafira. Lemma talebûhu bî Mekkete li ezl kufarî lehum. Ji bo ku kafira eziyet da wan, êdî van mislimanan jî ev cemaeteke eshabî bûn, wextê ku kafira eziyet dida wan, Êdî ji wan re gotin heyna destê xwe ser me hilênin û nimêj bikin, zekatê bidin. Êdî felemma kutibe aleyhimul qîtal îza ferîqun minhum yexşewne nasa ke xeşyetillahî. Ev dibê çi? Elem tera ilellezîne qîle lehum kuffû eydîyekum Ma tu namêzinên wayê ku qîle lehum ji wan re hate gotin kuffû eydîyekum Destê xwe bikişînin. Ji çi? Ji qîtala kafira. Yanî Ji herba kafira. Lema talabuhu bi Mekkete li ezel kufarî lehum. Ha yani demek hê qîtal yani negot hê Xwedê Teala negot min herbê bikin. Cîva herb kiribû Seyda Bara. Înce xweyta got herb Xwedê Teala êdî piştre weke bê got bare herb bikin. Reyam tefsîrê tefsîra dirêj em nûzînin. Hatê fêmê Seyda. Onay xweşik çênebû. Ayet çend e? 77. Ha tamam. Belê belê fêm bû. Tamam. Tamam. Qîle lehum ji wan re hate gotin yanî Xwedê ji wan re got. Vêga hinek Misliman li Mekkeyê mabûn. A di bin destê kafirê Mekkeyê de bûn û zilm û tade û îşkence li wan dihate kirin. Û firseta wan ya ku hîcret bikin jî tune bû. Qeweta wan jî bi wan taxût û kafirê wê dê nediket. Êdî car carna van Mislimana dawa herbê dikirin, digot ya Resûlê Xwedê ka izna me bida em herin alîkariya va birayê xwe Misliman li Mekkeyê em hera wa ji binê vê bindestiyê xilas bikin. Hê ku Xwedê Teala cîhad ferz nekiribû. Qîle lehum ji wan re hate got yanî Xwedê ji wan re got kuffû eydîyekum. Niha destê xwe ji herba kafiran bikişênin. Yanî niha herbê bi kafiran re nekin. Xwedê izna wan û herbê destûra wan û cîhadê nedabû. Elem tere ya Muhammed tu namêzênî? Îlellezîne li wayê got, Qîle lehum, ji wan re hate gotin, yanî ji wan mislimanan re hate gotin çi bikin kuffû eydîyekum, destê xwe bikişênin ji herba ka, yanî en qîtalil kuffarî, neçin niha bi kafiran re herbê nekin. Deyrî pêxember ji wan re gotiye, Xwedê ji wan re gotiye. Erê, heta izin newê pêxember nikarê bê herin herbê bikin. Ji wan re hate gotin heyra niha destê xwe ji şerê kafira bikişênin. Kengî wextê ku li Mekkê talebe kirin ku ka em herbê bikin ji bo ku kafira eziyet dawe ew cemaetek eshabî bû. Cemaetek eshabî ya li Mekkê dawe kirin ku ka izna me bide ku em Herbê bikin, taleba cîhadê kirin û pêxember ji wan re got ku niha sebir bikin, destê xwe ji kafira bikişênin, niha dest nedina wan û çi bikin? Wa eqîmû selate wa atû zekata. Limêja xwe bikin û zekata xwe bidin. Eze eqîmû selate wa atû zekata ata ser vê dibe. Qîle lehum. Ji wan re hate gotin, Destê xwe niha ji herbê bikişênin. Limêja xwe bikin û zikata xwe bidin û sebir bikin. Niha ne dora herbê ye. Hê ew wextê herbê nehatiye. Wextê ku hat wê Rebbê alemê izin bidê. Hê ku nehatî dawet kirin digo ka herb, ka em herin kafirane herbê bikin çima em naçin kafirane herbê nakin û Xwedê jî ji wan digo ka niha destê xwe bikişênin ji wan. Îdî felemma kutîbe aleyhimul qîtalu çi zemanê ku îdî piştre herb li ser wan ferz bû, îza ferîqun minhum tey qismekî ji wan a yexşewnen nase qismekî ji wan a ji kafira ditirsan yanî ji wê îşkenca kafira ku wê kafir wan bikujin ditirsiyan ke xeşyetîllahî eynî weke tirsa ji ezabê Xwedê yanî tirsa ji vê kuştina ku wê kafir wan bikujin eynî kine weke ezabê Xwedê wilo jê tirsiyan ew eşedde xeşyeten û bêhtir jî tirsiyan yanî bi qasî ku ji kafira ditirsiyan ji Xwedê neditirsiyan ev yanî behsa van munafiqa dike yanî munafiqa xwe dane paş. Dîsa misilmanan xwe neda paş. Yanî vanê munafiqê ku bi devkî misilman bûn û ew ditirsiyan ku hene herbê. Yanî çi zemanê ku êdî herb li ser we ferz bû, êdî tirs bi ser wan de hat. Û weqalû û gotin, Rabbena ey Rabbê me lîma ketebte aleyna l-qîtale, te çima herb li ser me ferz kiriya, lewla axertene îla ecelin qerîbin, çima te me Neda paş heta wextekî dî. Yanî bila ev emrê herbê bila hinekî dî jî paş ve çûbana. Bila niha emrê herbê ji me re nehatibana. Qul lehum îdî ya Muhammed ji wan re bêje meta'u dunya, keyfa dinyayê, tişta ku hûn tê de pê heyata xwe dibûrên û keyf û zewqa xwe dimêzên qelîlûn, hindik e. Yanî îlla wê ji destê we herê derkevê. Lê wel axîretu cennet xeyrun çêtir e lîmen ji kesê ku îtteqa, ku bitirsê ji ezabê Xwedê. Yanî însanê ku ji ezabê Xwedê bitirsê, yanî çilo ji ezabê Xwedê bitirsê yanî bêemriya wî neke. Ha cennet ji wî re çêtir e. Û wela tuzlemûne û zulm li we nayê kirin yanî emelê we, xêra emelê we nayê kêmkirin fetîle bi qasî wê qirşikê te ya weke tayikî di nava sîska xurmê de heye. Yanî emelê we betal nabe, winda nabe, Xwe Teala ji we re dihilênê naxwe gelî Mislimanan fecahîdû cîhadê bikin. Yanî qey hûn bê em neçine cîhadê em ê ji mirinê xilas bibin? Na! Eynema tekûnû hûn li ku dibin bibin yudrikkumul mewtû wê mirin bigihê we, wê mirin we zetim bike. Welew kuntum fî burûcin muşeyyedetin welew ku hûn ed kelehna asê de jî bin, kelehna bilind jî bin, mirin wê bi ser we de were. Naxwe felâ texşewul qîtale. Ji herbê netirsin ji tirsa ku hûn ê bimirin. Nebe wela em ê bimirin êdî naxwe em naçine herbê. Ya ma qey ku em neçine herbê hûn ê li mala xwe rûniştî jî bin û namirin. Mesela gelek Milet misliman dibêje ya dibê em dengê xwe nakin deqene bela newne serê me. Em dengê xwe nakin deqene kes newê zerarekê nedê me, îşê me xira nebê, dibê binanê xwe nelîze. Wilo dibêjin dibê binanê xwe nelîze. Ya ma qey ku te dengê xwe nekin wê mirin bi ser te de newê. Qey gava te ji taxûtî re hesan. Û te dînê Xwedê te îlan nekir û te ji bo cîhada di riya Xwedê de tu nexebitî, qey îdî tê mênê sik û sax, qey tê rojekê nemirî? Ê dîsa tê bimirî. Ve în tusibhum hesenetun, eger ewan Yehûdiya xweşîkeke dinyayê, ferhîke dinyayê bi ser wan de were, yeqûlû dibêjin hazî min îndillahî, dibe ev ji cem Xwedê ye. Lê ve în tusibhum seyîetun, eger ku belakek, xelakek bi ser wan de were, her wekî wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam nû hate Medînê û wê salê li Medînê xela çêbû. Êdî van Yehûdiyê Medînê jî qûlû digotin Hazî min indîka. Goya Muhammed ev ji nebaşiya te bû. Heta niha welatê me xêr û bereket tê de hebû, şînayî û dexl hebû, îsal te hatî vî welatî, bereket di hatina te de nebû, ev ji neqenciya, nebaşiya te bû. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Kullun min indillahî, xweşî jî û nexweşî jî hemû ji cem Xwedê ye. Weke niha bê çawa qilîma malê di destê me de ye. Em karin bêne ser eyara cemidî jî ku niha em serma biqufilin. Mesela niha zistan e, heqe ku hundirî germ bê. Em karin pêlê bikin, bikine eyara cemidî ku em serma biqufilin û dikare bêne ser eyara germ ku êdî wilo xweş bê, hundir û germ bê. Ne wilo. Xweşî jî û nexweşî jî ya dinyayê hemû destê Xwedê de ya. Bê çilo qilîma mala te destê te de ya qumanda wê. Tu hundir û bicemidênê tu germ bikê esil tu wî. Ne wilo. Xaza erebê di bin lingê te de ya. Tu sur'et herê û tu dereng herê tu hêdî herê di bin dest lingê te de ya. Kontrola kaînatê jî Îdara kaînatê jî hemû di bin destê Xwedê de. Xweşî û nexweşî hemû bi destê Xuda ya. Femalî haulâ'l qewmî, ma çi bûye bi vî qewmê henê, yanî bi van Yehûdiya, go lâ yekâdûne yefqehûne hedîsen, ev çima ştexaliya fêhm nakin, wan ştexaliyê go ji wan re tê gotin. Hengî cahil in, vê fêhm nakin go ka ji cem Xwedê ye an ji cem hinekî dî ye. Lê belê gava Qencî bi ser me de werê û bela bi ser me de werê bi sebeb çi ye? Îde ê wê bêjin. Ma asabeke min hesenetin gelî însano, gelî zarwê Adem, qencî ke go bi ser te de werê feminella feminallahî ew ji teref Xuda ve ya, yanî ew qencî ke Xudê ku da te. Erê. Wa ma asabeke min seyyetin go êdî bela werê serê te femin nefsîke Ew ji cem sebeb ku te gunehek kiriye, bêemriya Xwedê kiriye, te ew bela heq kiriye heta Xwedê Teala bi ser te de dişê. Dîsa Xwedê dişênê, mezê ji cem Xwedê ye, lê bi sebeb gunehê te ye. Wa erselnake ya Muhammed me tu şandiye linnasî resûlen, me tu ji hemû însanan re kiriye çi? Kiriye resûl. Mezê nabê min ji ereba tenê re kiriye resûl. Divê min ji hemû însanan re tikiriye Resûl. Naxwe însanê dinyayê hemû divê ku biya wî bikin û pêxembertiya wî qebûl bikin. Wa kefa billahî şehîden û ya Muhammed Allah tenê şahidê te bê bes a. Yanî van însanê dî Resûltiya te qebûl nekin jî nebine şahid li ser Resûltiya te jî ku Xwedê şahidê li ser Resûltiya te ya ew tenê bes a. Naxwe wekî ku. Xwe Teala Muhammed ji hemû însanan re kiriye Resûl, însanê ku biya wî neke ew însan kafir e. Hemû însan mecbûr e pêxembertiya wî qebûl bike, naxwe ew însan îmana wî çênabe ew ya kafir e. Êdî ayeteke dî heye, Êdî we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn, me tu şandiye ji bo ku tu ji alemê re bibê rehm. Yanî mane êdî hinek însan vê ayetê wilo bi xeletî ne di cihê wê de dişixulênin. Yanî dibê rehma Muhammed yanî dibê kafira jî yanî wê kafir jî ji bo wî wê hene cennetê. Ê wekî got wilo ê naxwe ê naxwe hatina wî tenê wextê ku wê bibê sebebê ku însan hemû hene cennetê. Ê çima naxwe Xwe Teala di der nada dibê biya wî bikin îmanê pê bênin ê heger tî îmanê pê nênê Tu hez Xwedê nakê, tî kafirî, tu ne di riya Xwedê de yî. Ê çima nexwe Xwedê wilo dibêje? Ê piştî ku hate vê dirê û bila êdî ti tiştî ji me re nebêje, êdî ê ku biya wî bikê, biya wî nekê bila weke hevdu bin. Ê naxwe çima wekî ku ê biya wî bikê, biya wî nekê hemî weke hevdu bin, hemû cenetî bin. Ê naxwe êdî çima dibê biya wî bikin? Çima Xwe Teala dibêje, Qul în kuntum tuhibbûnallaha fettebî'ûnî. Heger bira min hez Xwedê dikir bibine tabi'ê min, li pey min werin, yuhbîbkumullahu, wê Xwedê we hez we bike, we yexfir lekum zunûbekum, wê Xwedê gunhê we efû bike. Ha manaya wê çi ye? Heta ku Xwedê hez we bike û gunhê we efû bike, şertê wê ew e gere em li pey pêxember herin. Naxwe li pey pêxember naçê û bê wela ev pêxember wê hemû kes jê herê cennetê, ev wilo nîne. Atî'ullaha we atî'ur-resûle, Xwe Teala dibêje çi? Biya Xuda bikin, biya Resûl bikin. Biya Xwedê bikin, biya Resûlê bikin. Gava tiştek lazim bû, hûn di meselekê de ketine xir û cirê, dibê bibine ba Xwedê, bibine ba Resûl. Ê naxwe çi re gotiye bibine ba Xwedê û Resûlê wî? Ê naxwe tu mecbûr î yê ku biya Resûlê wî nekê, rehm lê nayê kirin, naçê cinetê. Ha li vê dinyayê qenciya wî li hemû însana dibe. Yanî Xwe Teala bi xêr û bereketa wî qenciyê li hemû însana dike. Meze kafirê vê wextî bi yek neqlê weka kafirê zemanê berê nabe hîlakê. Ev jî qencî ka. Meze bê rehmeten lil alemîn. Me dikiriye rehm ji alemê ya. Bê çawa qewmê Nûh wextê ku îman neanî. Bi yek carê Xwedê Teala hê pêxemberê wan sax bû û çi kir? Kafirê hingî bine hilakî. Qewmê Lût wextê ku îman pê neanî, pêxemberê wan sax jî bû Xwedê Teala qewmê wî hemû barana kevira bi ser wa de şiyandin ji ber wê fehşatiya wê û wê êşcinselika wa û wê fehşatiya wa ye bi zilam û bi zilama bi hev re got kirin. Weke niha di vê esrê de dîsa wilo derketiye û der tên eşkere eşkere dawa vî tiştî vê fehşatiyê dikin û heta hinekê ku dibe mislimanî jî heq didine wana û dibe bi heqê wa ye. Ya tiştê ku Xwedê nekiribe nedabe çilo dibe heq e? Ku Xwedê dabe ew heq e kes nikare jê bisenê. Tiştekî ku Xwedê nedabe ew ne heq e. Heq çi ye ku Xwedê dabe te? Gava Xwedê nedabe te ew ne heqê te ye. Belê. Lê belê aydî qenciya ku Xwedê Teala li pêxember kiriya bi ser xatirê wî li ummeta qewmê wî kiriya yê ku îman pê nayne jî nabe hilakî. Yanî ba kafirê henê weke qewmê Lut û qewmê Ad, qewmê Semûd bi yek neqlê nabe hilakê. Cezayê wa hindo hindo tê wa û bi yek carê wa ser rûyê erdê nabe wa dihêlê heta roja qiyametê. Ha ev şeklekî rehmê ye. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn û erşî Allahê Rebî û Rabbê Alemîn.